Dikin ey Mesîh. Tu pîrozî û em navê te bilind dikin ey Mesîh. Erd û ezman deşt û çiyan pesnê te didin Mesîh. Erd û ezman deşt û çiyan pesnê te didin Mesîh. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Berxê Xwedê tu hejayî pesn û hem ji te re dikin. Berxê Xwedê tu hejayî pesn û hem ji te re dikin. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Edlayî we re xwişk û birano ku darvanê hêja ku îro dîsa Xwedan mecalek daye em îro xeberê Xwedê bibên. Ez dixwazim em tevî hevdu vekin kitêba Zebûra, Zebûra yekê, du xeber em ê bixwînin û dua bikin. Xazî li wî bendeyî ku li ber bayê nepaka nakeve, xala riya gunekara nagire û civata berzeqa de rûnanê. Xebera Xwedê îro me re dibêje, min û te re dibêje. Xazî li wî bendeyî ku em îro dibihên ku ber bayê nepaka nakeve, xala riya gunekara nagire û civata berzeqa de rûnanê. Lê şabûna wî hînkirina Xwedan de ye. Şev û roj ser wê hînkirinê kûr difikire. Xwişk û birayê min e şîrin. Wekî îro Xwedê me teglîf dike, min û te teglîf dike, wekî em şev û roj ser hînkirina Xwedan kûr bifikirin. Ser riya gunekara nesekinin û ew cihê ku berzeq diçin ser wê rûnê ser wê rê de neçin xwişk birayê min e şîrin. Bona wê yekê îro xebera Xwedê em dilê xwe de xayî kin. Wekî ev mecal îro me re hatiye dayîne min û te re, wekî em xwe li riya gunekaran negirin, pey nepakan neçin, pey Xwedê naseherin, tevî Xwedê naseherin. Pavlosê şandî jî dibêje, Here tev wan kê bi dilê sax Tîmoteos re dinivîse, bi dilê sax pey Xwedan diçe xwişk birayê min e şîrin. Ez dixwazim em tev duakî bikin. Em xwe nefsê xwe hazir kin, bîne ser gorîgeha Xwedan ça qurbaneka bînxweş. Bira li Xwedan xaş be xwişk birano. Bira li Xwedan xaş be ne ku meriva. Em dua bikin civata xwe îro dest pê kin. Amîn. Bavê me yê ezmana, Îsayê Nûranî, yê dila enenet ke tu her tiştî zanî Xwedê min ê şîrin, ku îro em pê xwe ne tu tişt in, em pê xwe tiştekî nikarin bikin Xwedan wekî tu qewatê nedî, wekî tu qewatê nedî wan kesa yê ku ji te dixwazin Xwedan, em ê ça pey wan Gunehkaran neçin wekî tu qewatê nedî me Xudan. Kurê Xwedê em hîvî dikin wekî em pey riya gunehkaran nesekinin. Ser riya nepaka neçin Xwedayê min ê şîrin. Lazim e wekî em ji te hîvî bikin, tu qewatê bidî me wekî em xwe ji wê lekê dinyayê xayî kin Kurê Xwedê şikir be navê te. Hîvî dikim Kurê Xwedê bona xwe bona nefsa xwe Esa ji bona xwişk û birayê xwe ku îro xeberê te dibihên, kê kî derê ye Xwedayê min ê şîrin, mecalek ji îro me re hatiye dayînê, wekî em van gotinê te dilê xwe de xay kin, wekî xeberê te me re bibine rêber û pêşîkêş. Bira şikir be navê te. Em hîvî dikin, Reyê pîroz, tu dilê me her kesî veke, guhê me Xwedê can guhê bîstenê bide me, wekî xeberê te Xwedan em dilê xwe de xay kin, wekî em bibihên û qebûl kin Kurê Xwedê şikir be navê te, mala te ava be alîkarî li me bike. Em bêyî te ne tu tişt in Xwedê min ê şîrin. Em bêyî te Xwedê bêqewat in. Lê pê te em qewat in Xwedayê min. Pê te Xwedê min ê şîrin. Em dikarin Rebê şîrin ser riya gunekaran nesekinin. Em dikarin Xwedayê min ê şîrin xwe lekê vê dinê xayî kin û dûr bigirin. Şikir be navê te Bav û Kur Rehê Pîroz. Amîn. Bavê me yê esmana, navê te pîroz be, padşahiya te bê, emrê te be, çawa ezmana se li ser dinê. Nanê me yê her ro roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me neve ceribandinê ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetê. Amîn. Bira dîsa şikirî bona Xwedanê me be, xwişk û birayê min e şîrin, ku îro Pavlosê şandî nema xwe ye Romiya da xebereke ha dinivîse. Wekî em ha xwe hesaf kin, em xwe bivînin, em xwe xwe pê xwe Nikarbûn ber bi Xwedê bihatana, heger Xwedan em nekişandina pêsîra xwe. Heger Xwedan deng neda me, heger Xwedan gazî me nekira, heger Xwedan em nîvê rê nedane sekinandinê ji me her kes em emrê xwe de dikarin bona vê yekê bêjin. Çimkî çawa nivîsar e, Nema Romiya serê sisiya de xebereke ha nivîsar e. Awa em îda çi bêjin? Em cihû tiştekî ji necihûya çêtir in? Naxêr. Çimkî me îda jor da kifşê, çawa cihû isa jî ne cihû, hemû jî bin hukmê guna da ne. Çawa nivîsar e, yekî rast tune, tu kes tune. Kesek tune ku fehm bike, kesek tune li ku Xwedê bigere. Hemû bende xalifî ne, bi hev re tevayî bêkêr bûne, yekî qenciyê bike tune, tu kes tune. Dibînin xwişk birayê min e şîrin wek îro ez pê xwe nikarbûm qencî awa gotî rastiya Xwedê min nikarbû nas bikira. Heger Xwedan ez nedama sekinandinê, heger Xwedan tu nedayî sekinandinê, çawa cara derbas bûyê me xeber da wekî bira kes texmîn neke wekî Xwedan Îsa derengî ketiye. Na, Xwedan Îsa wext da bona me gunekara hate ser dinê. Wext ew deqa ku lazim bû, ew wedê ku lazim bû, Xudan wê deqê bona min, bona min gunekarî hat û gunehêt min baxşande min xwişk birayê min e şînisa ji gunê gudarvana weke mîro xwe tînine enene dikin ber xebera Xwedê. Çawa nivîsar e, yekî rast tune, tu kes tune, kesek tune ku fehm bike, kesek tune li Xwedê bigere. Gelo îro ez ê ça Xwedê bigerim wekî ez fehm nekim? Gel îro ez ê ça Xwedê bigerim, wekî ez Xwedê nas nekim. Çawa Îbraniya de nivîsar e, heger yek bar dike ku Xwedê heye, heger yek nêzîkê Xwedê dibe, gerekî pêşiyê bar bike wekî Xwedê heye û gava nêzîkê Xwedê dibe û Xwedê wana xelas. dila dike. Lazim e wekî bar bikin, wekî nêzîkê Xwedê dibî. Pêşiyê lazim e wekî em bar bikin wekî Xwedê heye xwişk birayê min e şîrin. Bo navê yekê Xweda nihêrî wekî însan pê Xwedê, bê bê Xwedê bêqewat e, kurê xwe yê tayê tenê çawa nivîsar e. Xwedan aqas dinya hez kir, heta kurê xwe yê tayê tenê da ew kesê ku wî bar bike ku jiyana wan heta hetayê hebe. Ew ê wî bar neke, îda dîwana wî bûye jî xwişk birayê min e şîrin. Îda dîwan bûye jî çira? Çimkî kurê Xwedê yê tayê tenê nas nekirin. Çimkî xûna kurê Xwedê qebûl nekirin. Gava nişkê ve hetanê naka însên Xwedê nas kurê Xwedê qebûl nekirine. Qebûl nekirine ça xilaskar, ça kurê Xwedê hatiye wekî însên xilas ke. Kitêbê de nivîsar e serê sisiya xebera 16 de. Îda dîwana wan bûye jî. Îda dîwana wan bûye jî. Bo navê yekê însên pê xwe nikaribû rastiya Xwedê biqetîne. Mêriv nik meriv nikare Xwedê nas bike heger Xwedan xwe xwe me me nede sekinandinê. Nîvê rê de nede sekinandinê ça tê bîra we kurê avî gava nişkê ve çû ji bavê xwe dûr ket. Welatekî dûr de dima. Çûbû wetenekî dûr lê guhê bavê dûr ve dûr dûr ve Çavê bavê, ava gotî fikra bavê, dilê bavê tûr ve tevî kurê wî bû. Lê gava hatin gotinê da, got kurê te hat. Bav pêşê de revî, şa bû, gustîla xwe dexist kire tiliyê, xelata xwe lê kirê. Heywanê, ava gotî pê zimanê me heywanê pût kirî, deremet kirî anî şerjê kir. Guhev kurê min endabûyî bû, îro hate dîtinê. Dibînî Xwedan îro çiqasî xem dike bona xilasbûna însen xwişk birayê min e şîrin. Xwedan gelekî xem dike bona wê yekê jî Xwedan kurê xwe îtayê tenê ber gunehêt me ve da wekî em îro qebûl kin wekî em tevî wekî tevî dinyayê dîwana me neyê kirinê wekî em nekevine binê dîwanê wekî xilasbûnê bistînin. Xilasbûn ça hate gotinê derba dinê xilasbûn pê yekî mayî nîne xilasbûn tenê pê Îsayê nûranî Pê kurê Xwedê te, pê tenê pê kurê Xwedê ye, wekî gava meriv bibê, qebûl ke nava dilê xwe de û xilasiyê bistîne. Çimkî nivîsar e, Yekî rast tune, tu kes tune. Kesek tune ku fehm bike, kesek tune li Xwedê bigere. Hemû bende xalifîne, bi hev re tevayî bêkêr bûne, yekî qenciyê bike tune, Tu kes tune. Ay eva binyata însên e xwişk birayê min e şîrin. Eva eva nava min û nava te de ne. Gava nişkê em xwe tîne ber neynîkê ev yekana çavê Xwedê çavê rehê me vedike em van yekan nava xwe de divînin. Wekî em bêy Xwedê nikarin nikarin qenciyê bikin. Gava nişkê ve xebera Xwedê ji nivîsar e. Divê gava tu tiştekî dikî qencikî dikî çi bêje bê ez xulamekî bêkêr bûm. Ez çi deyndar im wê yekê dikim. Çimkî ewa deynê min û deynê te ye. Bîne em bînine bîra xwe xwişk birayê min e şîrin. Gava yek deyndarê yekê ye. Gava yek tiştek pere yan awa gotî malê dinê ji yekî standiye. Gava nişkî ve deynê wî dive didê de. Deynê deynê wî dive didê de. Pê wê yekê firnaq nabe. Wê yekê de kibar nabe. Çimkî deyndar e deynê xwe dive didê de. Bona wê yekê jî xebera Xudan me re dibêje, Divê yekî tu qencikî dikî, xêrekê dikî, bêje ez xulamekî bêkêr im, ez çi deyndar im, wê yekê dikin. Em bîne bîra xwe wekî em deyndar bûn. Xwedê çiqas deynê me baxşande me, Xwedê çiqas gunê me baxşande me. Ez pê xwe nikarim qencikî bikim. Hemû bende xalifîne, bi hev re tevayî bêkêr bûne. Yekî qencê bike tune. Tu kes tune. Ay wekî Xwedê çavê rehê me veke ça neynîk, kitêba pîroz ça neynîka rehê me. Wekî Xwedê çavê rehê me veke, em ê bivînin wekî ev tiştana ça hate gotinê nava binyata me de hene. Ay ne ku me Xwedê nas kiriye, Xwedê gazî me kiriye, ne ku me Xwedê geriyaye, em nava ça dibêje nava Xwedê de bûne xwişk birayê min e şîrin. Xwedê xastiye ku wekî em pey vê rê bên. Bira şikir be navê Xwedê, wekî me bixwasta em wekî me bixwasta me yî neferê mala xwe, xwişk birayê xwe, çiqa mervatiya me hene me yî zorê banyana tê kirana Xwedê nas. Ev yekana destê Xwedê de ne xwişk birayê min e şîrin. Bo navê yekê yek tine wekî Xwedê bigere, yek tine wekî Xwedê nas ke. Awa gotî ev Xwedê nasiya ku îro tê. Gilîkirinê tê teklîfkirinê, ça topayê daweta kurê Xwedê, eva ne destê însên de ye, eva Xwedê em gazê kaşî pêsîra xwe kirine û em bûne Xwedênas û em bûne bawermend û em bûne ewledê ça dê wekî bajarvanê yê jorin xwişk birayê min eşîrin. Bona wê yekê vê yekê de firnaqî tune, wekî îro tu çend sal e Xwedênas î, 40 sal e belkî 50 sal e Xwedênas î, eva rem û kerema Xwedê ye wekî me re hatiye dayînê. Bona wê yekê ça kitêbê de nivîsar e, Yekî qenciyê bike tune, tu kes tune. Gewra wan e tirba vekirî ye, zimanê wan derewîn e, jera me re bin zimanê wan e. Ev yekana bin na ça dibêje nava însên de, binyata însên de hebûn xwişk birayê min eşîren. Ay Xwedê ev me eş Min û te ji vê yekê xilas kirin. Em aza bûne. Wekî em aza bûne û nayê hesab wekî ev yekana dûrê me ne. Ev yekana tev me diçin, tev binyata însên diçin. Carana serî hildidin, carana Xwedênasa dikine hêsîr, carana em pê salê xwe difirin, lê carana em divine garan Xwedênas divine hêsîr. Na çawa kitêbê de nivîsar e, wekî em pê rehê Xwedê bimaşin, Em ê van tişta bindest kin, bitemirînin xwişk birayê min e şîrin. Bona wê yekê Xwedê dixwaze wekî em rast Xwedê nas bikin. Em rast xûna kurê Xwedê qebûl kin. Em rast Îsa qebûl kin wekî jiyana me ya heta hetayê hebe. Wekî em dîwana me tevî dinyayê neyê kirinê. Vê yekê de firnaqî tune. Vê yekê de heger em firnaq bin jî em pê saya navê yê jorin em dikarin firnaq bin. Çimkî ew ê em aza kirine ji vê dinyayê. Em îda ne bindest in, lê em serbest in. Em pê navê Xwedan serbest in, xwişk birayê min e şîrin. Çimkî çira em serbest in? Çimkî nehînîka rehê me, me va dide kevşê, wekî me Xwedê nas nedikir. Me ra em pey rastiyê nediçûn, lê Xwedê kurê xwast, wekî kurê xwe me va bide eyankirinê, wekî me nîvê rê bide sekinandinê û bêje tu kuda diçî? Riya xwe biguhêze û em diçûn û em dane sekinandinê. Û em naka ça dibêje me pişta xwe da dinyayê, berê xwe daye Xwedê, lê îro xwe ene nekin. Ez û tu em xwe ene nekin. Wekî hate gotinê, me pişta xwe da dinyayê, berê xwe daye Xwedê. Lê rastî em hisanen, rastî tu hisanî, rastî ez sanim, wekî min pişta xwe daye dinyayê yan berê xwe daye Xwedê. Yan ev yekana tenê zar dibêje, lê emrê me ya pê vê yekê nade îsbatkirinê. Bona wê yekê xwişk birayê min e şîrin, wekî rev xeberan têne gotinê. Ez pê ça hate gotinê nema Îbraniya de, wekî yek nêzîkê Xwedê dibe gere pêşê bar bike, bar bike hekî Xwedê heye û Xwedê wan xelat ke. Rastî wekî min pişta xwe dinyayê daye dinyayê, berê xwe daye Xwedê. Xwedê vê yekê divîne. Xwedê jor da vê yekê divîne. Lazim e wekî hetanê naka me pê zarê xwe Xwedê hebandiye. Lazim em bisekinin û tobe kin. Bona tobekirinê, bona baxşandinê, Xwedê dibaxşîne xwişk birayê min e şîrin. Xwedê dibaxşîne û dinya nivîsar e. Erd û ezman çiqas dûrê hev in, Xwedê gunehê însên aqasî dûrê wî dixe. Bona vê yekê em xwe ene nekin. Bîne ber neynika Xwedê, bîn pê xebera Xwedê ça neynik. Rastî min pişta xwe daye dinyayê, berê xwe daye Xwedê. Yan zarê min vê yekê dibêje. Rastî ez sa me yan na? Wekî rastî sa me, şikiriyê bide Xwedê çimkî tu azay. Lê wekî heta naka min xwe xap belkî vê yekê de min xwe xapandiye, te xwe xapandiye yan heta naka ji ez xwe dixapînim yan çi min berê xwe daye dinyayê, berê xwe daye Xwedê pişta xwe daye dinyayê. Wekî se ne lazim e em ez û tu em tev tobe kin, ber Xwedê baxşandinê bixwazin hetanê ku wext destê me de ye, heta ku wede heye wekî direk sirêyî de dereng be xwişk birayê min eşîrin. Bo navê yekê ez dixwazim em tevî hevdu dua bikin. Em tevî hevdu bêne ber Xwedê. Wekî min rastî jî berê xwe daye Xwedê, pişta xwe daye dinyayê. Lazim e xwişk birayê min e şîrin em piştgiriyê bidine Xwedê. Wekî na jî Xwedê îro jî mecalê dide. Wekî ez tu ve em tobe kin, gunê me bêne baxşandinê. Çimkî me Xwedê nas nekiriye. Gava Xwedê kurê xwe me ve da eyan kirinê, peyvê yekê re nivîsar e. Tiştekî bêwa ye wekî meriv têkeve destê Xwedê yê sax, xwişk birayê min e şîrin. Nebe ku em têkevin destê Xwedê yê sax, çimkî Xwedanê me hezkirin e. Carana jî dixefte ça agirê peritandinê. Nebe bona min û bona te bixefte ça agirê peritandinê. Hezkirina wî hetanê naka jî sebir dike divê bavo bibaxşîne çimkî fehm nakin çi dikin. Amîn. Em şikiriyê bidine Xwedê dua bikin xwişk birano. Bavê me ya ezmana Îsa Mesîh kurê Xwedê tu aqas dinya hez kir heta tu hatî bona me gunekara bona min gunekarî Xwedan. Wekî Rebî car min nîvê rê bidî sekinandinê û min re bêjî lawo tu kuda diçî, tu ber bi dabûnê diçî, tu ber bi mirinê diçî, tu bona wê yekê hatî wekî min bidî sekinandinê Xwedê min ê şîrin, te kurê xwe yê delal, kurê xwe yê tayê tenê bona min gunekarî şand. Xwedan ber min veke, wekî rastî min berê xwe daye te, pişta xwe daye dinyayê. Wekî na, he îro ye wede, nehêle min bona roja sivê, di sivê de wê dereng be, Xwedê min ê şîrin. Qewatê bide, ber min veke, çarbîna neynîka rehanî Xwedan, ber her xwişk û birakî min veke, wekî ez tobe kir. Çimkî îro roja tobekirinê ye, wê sivê dereng be, Xwedayo. Alêluya nebe xwe bixapînin ser vê dinê Xwedan. Em navê te hildine ser xwe, lê pê pê kirê te ji me dûr bin Xwedan. Kirê baweriyê ji me dûr bin. Alêluya şikir be navê te re. Ez bona her xwişk birakî xwe dua dikim. Bona wan kesa ku îro dibihên wekî na wekî Xwedan dûr dûr in jî wekî van xebera dibihên jî Xwedan tu rehma xwe bike belkî xebera te mîna şûrê dudevî têkeve nava dilê wan fikrê wan heta nêt û meşiyê dila jî elene dike wekî ew xebera te her çi ku tiştên neqenc tiştên nepak tiştên necayîz hene nava me de bila ber şûrê xebera te keve bê birînê Xwedê min ê şîrin. Şikir navê te Bav û Kur Rehê Pîroz. Alêluya. Amîn. Cimata Xwedê em teve bistirên strana pênca. Strana pênca. bike. Ruhê helde tu cem Xwedê malê bike. Hewar hewar Xwedê hewar miştangê derxe. Hewar hewar Xwedê hewar miştangê derxe. Miştangê derxe. Edlayî we re xweş birê min, em hev re bêjin şikir navê Xwedê re. Navê Xwedayê me bimbarek pîroz be. Seva rem kerema wî, hezkirina wî wekî hetanî roja îroyîn dîsa me xwey dike, rêberiyê me dike, xwişk birê min navê wî bimbarek pîroz be. Ez îro dixwazim çend ca bixwînim bona fikrê meriva, bona fikrê benda, xwişk birê min. Gelekî tiştekî qenc e çaxê bira xebera Xwedê xeber didin û fikra xeberdanê dibêjin sifte da wekî ser çi nêtê wê xebedin û issa jî birê me evê yekê dikin navê Xwedan pîroz ve duayê Xwedê ser birakiya me ve bona fikrê benda. Ez nava dixwazim çend ca bixwînim û em ê şikiriyê bine Xwedayê pîroz bona rem kerema wî hezkirina wî wekî dilê me re xeber dide me heşyar dike wekî em hergav hazir bin Bona şikirdayîna Xwedanê xwe Îsa Mesî, navê Xwedan pîroz ve xweş birê min. Ez dixwazim bixwînim Romiya serê heşta, rêza pênca de hetanî 13 ez ê bixwînim xweş birê min û em ser van xebera bifikirin. Yêd ku li gura binyata merivayê dijî, ew ser tiştê binyata merivayê difikire. Lê yêd li gura ruhu dijî, ew ser tiştê ruhu difikire. Axiriya fikrê binyata merivayê merivayê mirin e, lê axiriya fikrê ruhu jiyîn û edlayî ye. Çimkî fikra binyata merivayê dijminê Xwedê ye. Ew ber qanûna Xwedê xwe naşkêne ne jî dikare. Ew ê bi binyata merivayê dijî nikare li Xwedê xweş bê. Lê hûn bi binyata merivayê najîn, lê bi ruhê dijîn. Heger rast ruhê Xwedê nava we de dimîne. Lê heger ruhê Mesîh dilê yekî de tune, ew ne para wî ye. Û heger Mesîh dilê we de ye, qalb mirî ye, çimkî we gune kir, lê ruhê sax e, çimkî hûn rast hatine hesabê. Û heger ew ruhê ku Mesîh ji mirinê rakir nava we de dijî, ku isa ye, Ew ê Mesîh ji mirinê rakir, wê bi wî ruhê xwe nava we de jiyînê bide qalbê we yî pûçî mirî jî. Bona vê yekê xûş birano, em deyndar in, lê ne deyndarê binyata merivayê, ku li gura wê bijîn. Çimkî heger hûn li gura binyata merivayê bijîn, hûn ê bimirin. Lê heger hûn bi ruho kirê binyata merivayê bikujin, hûn ê bijîn. Şikir navê Xwedan re xweş birê min. Em bi binyata ruho dijîn. Çimkî Îsa ruhê xwe yî pîroz daye me xweş birê min û em ê roja axretê Ravin ji mirinê pê wî ruhê ku Îsa ji mirinê rakir û ew ruhe wê me jî sax ke xûşk birê min, navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Bona wê yekê em bi ruhe bijîn, bi gura xebera Xwedê, bi gura ruhê pîroz bijîn, lê ne ku gura binyata merivayê bikin. Çimkî fikra Fikra binyata merivayê meriva berva mirinê dive, xûşk birê min. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Wekî Xwedayê pîroz rastiya xwe ber zarê xwe vekiriye, ber bîlan, ber zana, ber dewletiya, ber axa û padşa dadayiye lê ber zarê xwe vekiriye. Em îro zarê Xwedê ne û Xwedan rastiya xwe ber me vekiriye xwişk birê min. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Seva wira em bêjin şikir navê Xwedayê pîroz re. Amîn. Em zanin wekî Xwedê pîroz Îsayê Nûranî Har fikrê me heye. Zebûrbêj xeberekî divêje xwişk birê min ez evê zebûrê bixwînim. Zebûra 139 e. Lê ya kitêba ûriskî kê dixwîne xwişk birê min 138 e. Ewa zebûra ema gişk wekî ewê yekê gişkî bixwînin ewê zebûrê gişk bona wê yekê divêje wekî xwedan hemû Fikrê me zane, xwişk birê me ez ê nava wê cî bixwînim. Zebûra 139 e, lê ûrizkî 138 e. Bira çi dibêje? Ya serê duda ez ê bixwînim. Rêza duda. Tu zanî rabûn û rûştandina min, dûr va te ve eyan e fikrê min. Tu dibînî ger û paldayîna min, Û teva eyan e hemû rêyêt min, xwişk birê min. Eva zebûra gişk evê xeberî dibêje wekî teva eyan e. Teva eyan e rabûn rûştandina min. Teva eyan e hemû fikrê min. Xwedan haş hemû fikrê me heye xwişk birê min. Ez ê ji ku wekî em vira gişkî dixwînin divê ez ê ji ber ruhê te ku da birevim. Ez her me Ezmana tu wirayî, ez herime kutasiya dinyê tu wirayî, ez ku de herim tu hoj min heyî. Bona wê yekê, hilayê xeber divê ser zarê min e, hilayê dernekete zarê min. Tu hoj pê heyî wê çi derkeve xwişkbirê min zarê min. Xebera Xwedê divêje. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Bona wê yekê me re lazim e em xwe ene nekin. Ça ew zebûra, kutasiya wê zebûrê, ew zebûra 138 Kutasiyê rêza bîsisya û bîsçara wira xeberê dibêje, Eva zebûra Dawid e xûş birê min. Hila çi dibêje? Bona vê yekê em xwe xwe jî xwe ene nekin, xwe ene nekin û dilê xwe ber Xwedan vekin. Xwedanê me paqij ke, me temiz ke xûş birê min. Bira çi dibêje? Xebera bîsisê bîsçar, ev zebûra 38 dîsa. Min ene neke Xwedan, Dilê min zanibe, min bicirbîne û fikra min bizanbe. Dîna xwe bide, xwe ez ne rêya xirab dame. Rêya heta hetayê ber min Rêya heta hetayê Rêya heta hetayê rêberiyê min bike, navê Xwedan pîroz be. Min ene neke û bizanbe fikrê min. Xwişk-birê min zebûrbêj van xebera dibêje, min ene neke Xwedan, dilê min zanibe, min bicêrbîne û fikra min bizanbe. Ez xwe ne ser rêya xirabiyê me. Xwe xwişk-birê min, bona vê yekê em her kesek xwe ene nekin dilê xwe ber Xwedanê pîroz vekin. Vekin wekî Xwedan Xwedan me rast ke pê xebera xwe ya rastiyê xwişk-birê min. Seva wira ez dixwazim şeretîkî bidim eva tişta emrê min de bûye û em her kesek dîsa dilê xwe ene nekin. Ber Xwedan wekî Xwedan me temiz ke paqij ke. Xwişk-birê min. Ew wî çaxî teze bûm me Xwedê nas eva tîva 2011 kutasiya 11 bû. Birak hebû gelekî dilê min dêşand pê xebera xwe em jin tev min gelekî dikere sporê ez jî teze bûm me Xwedê nas min gelek tişt layê fehm nedikir. Dilê min dêşand lê min nizanbû wekî ew berva rastiyê min dibe. Xwişk birê min û dilê min da gelekî kîn û boxî û gelekî ez dilê min û lê mabû min wisa dişmîş dibûm difikirîm ku da diçûm difikirîm min digot evî birayî çima sa serê min kir evî çima ha dilê min êşand min timê ser wê fikrê bûm xwişk birê min bona vê yekê ez dibêjim wekî em her kesek dilê xwe ene nekin wekî kîn û boxî hêrs fikrê xirav tinevin dilê me da fikrê xirav ser heş nav heşê me da tinevin lê tenê em bifikirin ser xebera Xwedê rastiyê edlayiyê xwişk birê min. Û dilê min dêşand. Û civînê de asa bû wekî xwişk pêxembertî kir hat nêzîkî min bû got, Kurê min, dilê xwe paqij ke, xiraviyê dilê xwe de nehêle. Rast bêjim ez teze xwedênas bûm, ez ber xwe diketim ça min got ez bûme xwedênas, xiravî dilê min de tune, min tobe kiriye. Ez dihatim dîsa fikir, ew fikir hate min, min dîsa cewab neda. Lê xwişk birê min Xwedan wekî me hez dike dilê min re xeber da. Min min. Dîsa fehm nekir wekî rast min dilê xwe da kîn û boxî hiştiye, fikrê xiraf têne min, bûn hemberî wî birayî. Min difikirî xiraf, xûşk birê min, lê êsa bû wekî xewna şeva da Xwedayê pîroz tevî min xeber da. Min xwe ene nekir, ça David dibêje, David pêxember. Dawid padşa dibêje, Min ene neke. Lê min xwe ene nekir rast wekî Xwedê min re xeve da bela pêşê û cara du da ez heyşyar kirim Xwedan. Xemla şeva da min re xever da. Xwişk-birê min isa bû wekî ez ser wê fikrê dîsa difikirîm û sivê zû çaxê nû şev Xwedê min re eyan kir. Xwişk-birê min xemla şeva da min re xeve da. Xemlê da ga ez nava çiya banya da me. Nava çiya banya da sekinî me maleke bedew çêkiriye û wisa ruho ça xemlê da rêberî min kir wekî ez herime wê malê. Çimkî min dorberê xwe dinêrî sa taristanî bû, ewrê sor bûn. Min got ez vira çi dikim nava vî çiya banya da ez vira tenê vira û ez berva wê malê çaxê çûm. Xwişk birê min, ez ber dêrî sekinî me nava ez dibêm gelo kê vira dimîne û ez dixwazim têkevime wê malê. Merivek bi ji min sekinî bû. Min rengê wî merivî nedît. Lê ez paşê pê hesiyam wekî ewa Îsayê Nûranî bû, xwest wekî ez xwe rast kim. Xwişk birê min, got dêrî veke têkeve hindir. Eva mala te ye. Û wisa jî got, got eva mala te ye. Min derî çaxê vekir. Şeqa wê malê, şeqa wê malê ew mal dîwarê wê, polê wê, patalok gişt şeq gelekî şeq bû, şeqê avîte ser çavê min. Min çavê xwe girt û ez ketime hindir û got ev mala min e û ez şa bûm. Xweş birê min ez şa bûm. Min dîna xwe dayê da. Kutasiya wê malê qurçekî da pûtek daniye mîna zêva kûkile ye se pût daniye û ez dizanim wekî navê wê pûtê Xeyd e. Navê wê pûtê Xeyd e ez xemlê de aqatiş zanim û gava min dît min got mala min mala Xwedênasiyê ye, mala min mala Xwedê ye. Eva pûta mala min de çi dike? Ew merivê pişt min sekinî Îsayê Nûranî bû. Gote min, min pişt xwe nedinêrî, min ew meriv nedît. Li gote min got gerîkî tu xwe xwe derxî. Xweş birê min. Got gerîkî tu xwe xwe derxî. Û ez bi lez ber vê çûm. Wekî got tu xwe xwe gerîkî derxî û ez û gote min ez cê aha nikar cê aha da nikarim bijîm. Xweş birê min, Ruhê Xwedêyî pîroz nava me de ye. Ruhê Xwedêyî pîroz Îsayê Nûranî ruhê xwe daye me. Û ev cê wekî kîn û boxî, ev cê wekî fikrê xirav, ev bona fikra xevedan tê naga. Wekî ser tiştê fikrê xirav in em. Îsayê Nûranî ew ruhê Xwedê nikare wira bijî, xweş birê min. Gote min ku gerîkî tu xwe xwe derxî. Û ez bi lez ber vê çûm min ha ew pûta hilda û ça isa xwe kiriye hêsîr yanî wekî ez lê dernexim ji wira. Min hilda û derxist avît xweş birê min. Û sibê gava ez heşyar bûm Xwedanê pîroz min tê derxist wekî min ra xeber daye û ev min çok da ber Xwedê dua kir. Min got Xwedan min bibexşîne. Eva dilê me cê rihê pîroz e, cê rihê Xwedê ye wekî wê tê de bijî xweş birê min. Û ez sibê rabûm çûme cem bira min gunê xwe da rûyê xwe. Min got wekî eva fikra cem min hebîye, xeyd hebîye xweş birê min. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Bona vê yekê me re lazim e wekî em dilê xwe paqij kin, fikrê xirav nehêlin nêzîkî me ve. Fikir bira bendek payê xwe nede wekî bêje na ez ez nafikirim ser tiştê xirav. Em bijin fikrê xirav nayêne min. Lê na fikrê xirav tên, têne ber cem hemû meriva. Lê gelo em îznê dine ew fikrê xirab wekî têkeve dilê me, têkeve ev cê wekî ruhê Xwedê nav dilê me de ye, xweş birê min. Gelo em çî dinê de yan na? Carekî birakî xebera xwe da eva xebereke vî cureyî got, Got em nikarin. Bêjine teyreda, bêjine çivîka wekî ser serê me re nefirin. Xebera xwe da eva gila got. Em nikarin evî tiştî bêjine wana wekî nefirin. Em tenê karin bêjine wana wekî ser serê me hêlûnê çênekin. Gava bê ser serê me em ê dûr xin çivîka, teyreda û esa jî fikirin. Fikir tên, fikirê xirab têne dilê benda, têne nêzîkî benda dibe. Xweş birê min, fikirê wê bên, ese wê bên. Lê gelo em berî fikra didin, ev fikirê xirab wekî tên gelo em berî dinê de? Yan em cî dinê de wekî ser serê me hêlûnê çêke? Yan em cî dinê de wekî dilê me de hêlûnê çêke? Na, xwişk birê min, em gerîkî cî nene çimkî em zarê Xwedê ne, ruhê Xwedanê pîroz Dilê me daye, nava me daye, rêberiyê me dike xwişk-birê min. Ez nava fikirekî bêjim ji xebera pîroz, hila hê ew cî nake pêrêvotkirinê wedekî kin da bira dayê Xwedê ser biratiya me ve wê pêrêvot kin û em ê wan ca bixwînin xwişk-birê min. Kitêba Yêrêmiya de lê kiriye. Kitêba Yêrêmiya serê çara. Kitêba Yêrêmiya serê çara rêza çarda da xebereke ha nimîsiye. Divê dilê xwe bişo, Yêrûsalîm, ew îro me re divêje. Rast e vira nivîsara Yêrûsalîm lê ew bona çimheta Xwedê divêje. Dilê xwe paqij ke, ew xiraviyê ji dilê xwe dexe wekî tu bijî. Avî ji rey nivîsare xweş birê min, kitêb cem kê heye bira veke, veke ewî cî bixûne, Yêrêmiya serê çara rêza çarda. Dilê xwe bişo, dilê xwe paqij ke, çimheta Xwedê, wekî tu xilas vî. Navê Xwedanê me pîroz ve xweş birê min wekî bi xebera xwe me paqij dike, bi xebera xwe me temiz dike, bi xebera xwe me heyşar dike. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve. Xwişk birê min kitêba destpêbûnê de xebereke vî cureyî nimîsare wekî wî çaxî çaxê benda guneh kir Xwedê vî cureyî got, Îro şûnda rûyê meriv de ji Îro şûnda rûyê meriv de ez îdî nifirya li erdê nakim çimkî sidqê dilê meriva ji zaroktiyê de xirab e û îdî ez tu car tu bînberî naxim çawa min kir. Navê Xwedan pîroz ve xweş birê min. Xwedayê pîroz dilê benda zane dilê meriva zane. Îro şûnda divê ez rûyê meriva de îdî nifirya li erdê nakim çimkî sidqê dilê meriv ji zaroktiyê de xirabî ye. Xwişk birê min. Lê em îro zarê Xwedê ne li seva wira Îsayê nûranî hate ser dinyayê. Xwedê kurê xwe yî delal şande ser topa dinyayê. Şand wekî Rastiyê dana sînke wekî me paqij ke, tu tişt nikare dilê benda temiz ke. Tenê Ruhê Xwedêyî pîroz, tenê Îsayê nûranî dilê me kare temiz ke. Tenê xebera mizgîniyê, mizginî, dilê benda paqij dike, xebera rastiyê me hîn dike xwişk birê min. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve. Ez ê naka bixwînim. Meta serê panzda. Meta serê panzdeh rêza nozdah da xebera Îsa xeberek got xweş birê min. Çi tişt meriva te hermîne? Ew fikrê xirab wekî dilê benda de heye. Wira xebera Xwedê hûn bixwînin wira çi divêje wekî çi tişt? Ew çi tişt wekî îro diçe wekî tiştê xwarinê bona wira divêje meriya nehermîne lê çi tişt ji dilê benda derdikeve fikrê xirab ji dilê benda xweş birê min bona wî yekê. Îsayê Nûranî got got xwezil min wan merva wekî dilê wan temiz e dilê wan paqij e ew ê Xwedê bivînin. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve xweş birê min. Ez naga bixwînim Fîlîpya Serê çara xweş birê min. Fîlîpya serê çara rêza hefta û heşta ez bixwînim. Lê ez ê çara de bixwînim xweş birê min. Wekî hê şabûn têkeve dilê me xweş birê min. Timê pê xwedan şa bin. Navê xwedan pîroz be xweş birê min. Timê pê xwedan şa bin. Dîsa dibêjim timê şa bin. Bira berbihîriya we hemû meriva va eyan be. Xwedan nêzîk e, navê Xwedan pîroz be. Bona tu tiştî xem nekin, lê xwestina we bira. Bira bi duha di rozga razîbûnê ve tevayî Xwedê ve eyan be. Fikra min ser rêza 78 ye. Û edlaya Xwedê ku ji her heş aqila derbastir e, derbastir e, wê dil û fikrê we yektiya Mesîh Îsa da xweyî ke dil û fikrê we xweş birê min. Edlaya Xwedê. Û vira çi dibêje rêza 80? Hey ne ser xwişk birano. Çi ku bi rastiyê ye, çi ku bi maqûliyê ye, çi ku bi heqiyê ye, çi ku bi helaliyê ye, çi ku bi xweşiyê ye, çi ku bi firsatiyê ye û her tiştê ku esilî û layiqî qenciyê ye, ser wan tişta bifikirin. Ser wan tişta bifikirin. Navê Xwedan pîroz ve xûç birê min. Bona edlayê, bona bona rastiyê, bona milûktiyê û bona heqiyê Xwedan me re xeber dide. Wekî em ser van yeka bifikirin xûç birê min. Navê Xwedan pîroz ve û çi û her tiştê ku esilî û layiqî qenciyê ye ser wan tişta bifikirin. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve xweş birê min. Bona we yekê her gav şav in. Pesnê navê Xwedan bidin şikiriyê bine navê Xwedan û edlaya Xwedê ku li ji her heş û heş heş aqla derbastir e wê dil û fikrê we yektiya Mesîh Îsa da xweyke navê Xwedanê me pîroz ve xweş birê min şikir navê Xwedan ra wez dîsa bixûnim Îbranî Îbranî serê donzda xweş birê min vira çi dibêje Îbranî serê donzda rêza rêza sisiya Awa ser wî bifikirin ku çawa li wan gunekarên miqabilî xwe miqabilî xwe sebir kir. Hingê hûn ê newestin û ji îlacê nekevin. Navê Xwedan pîroz ve xweş birê min dîsa bixûnim. Ava ser wî bifikirin ku çawa li wan gunekarê miqabilî xwe sebir kir. Hingê hûn ê newestin û ji îlacê nekevin. We hê heta xûnrêtinê miqabilî guna şer nekiriye. We hê miqabilî guna şer nekiriye xweş birê min ser wî Xwedayî bifikirin. Navê Xwedan pîroz ve bira fikra we ser Xwedayê pîroz ve xweş birê min. Xebera Xwedê Pawlosê şandî Korinthiya dida rêza hevda da rêza serê hefta serê hefta da lêkiriye berxweketina bona vê dinyayê meriva dive berva mirinê lê berxweketina Bona Xwedê, bona rastiya Xwedê meriva dibe berva tobekirinê. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Bona vê yekê em bifikirin her gav ser xebera Xwedê, ser qanûna Xwedê, ser rastiya Xwedê û em ê ji îlacê nekevin. Navê Xwedan pîroz be. Ez dîsa cîkî bixûnim. Yek Pêtros serê çara rêza yekê de ez bixûnim. Awa Mesîh ku bona me Bedenî cefakişand hûn jî bi wê nêt fikrê sîlhekirî bin. Çimkî yê bi bedenî cefa kişand wî dest ji guna kişandiye. Wekî îdî heta mirinê mirinê xwe ne ku li gura dil avêjiya Xwe xwe ye merivayî bijî lê li gura qerara Xwedê. Navê Xwedan bimbarek pîroz be ez dîsa bixûnim. Awa Mesîh ku bona me bedenî cefa kişand hûn jî bi wê nêt fikrê sîlekirî bin. Çimkî yê bi bedenî cefa kişand wî dest ji guna kişandiye. Wekî îdî heta mirinê mirina xwe ne ku li gura dilavêjiya xwe ye merivayî bijîn lê li gura qirara Xwedê. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve û daşe hûn karin bixûnin evê evê xeberê hûn jêr bixûnin hê fikra wê eyan dike xweş birê min. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Bona wê yekê xebera Xwedê çi dibêje? Ez ewî cî dîsa bixwînim. Bona Zebûra 138 Vira çi dibêje? Ew herd rêzê xelaziyê 23 24 Min ene neke Xwedan, dilê min zanibe, min bicêrbîne û fikra min zanibe. Dîna xwe bidê, xwe ez ne rêya xirab dame, rêya heta hetayê rêberiyê min bike. Navê Xwedan pîroz be û em her kes dilê xwe ene neke xweş birê min. Em her kes dilê xwe ene neke. Pavlosê Şandî min ev xeber xwend ez dîsa wî cî bixwînim xweş birê min. Pavlosê Şandî Romiya serê 80. Romiya serê 80 ez dîsa wî cî bixwînim. Lê hûn bi binyata merivayê najîn lê bi ruhê dijîn. Heger rast ruhê Xwedê nava we de ye. Lê heger ruhê Mesî dilê yekê de tune, ew ne para Mesî ye. Û heger Mesî dilê we de dilê we de ye, qalb mirî ye, çimkî wê gune kir. Lê ruhê sax e, çimkî hûn rast hatine hesabê. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Fikra binyata merivayê. Meriva dibe berva mirinê û ew bi Xwedê xweş nayê ew merivê wekî bi merivayî difikire. Xweş birê min. Navê Xwedan pîroz be. Lê em bi ruhê bifikirin. Pesnê navê Xwedan bidin. Em cî bine ruhê pîroz, em cî nene fikrê xirav, em cî nene ew fikrê xirav ji ruhê xirav tê xweş birê min. Em cî nedinê lê em cî bine ruhê pîroz. Em timê xebera Xwedê mizginiyê bixwînin, çimkî mizginî azad dike, mizginî emir dide, mizginî rastiyê dibêje, mizginî hîn dike wekî em rast bijîn. Çimkî Îsa Xwedanê me got, Ji min hîn bin, çimkî ez dil milehîm im, barê min hildine ser xwe xweş birê min, çimkî barê min sivik e û nîrê min sivik e xweş birê min. Navê Xwedanê me pîroz be. Em bêne ber Nigê Xwedan, em pesnê navê Xwedan bidin, em her kes dilê xwe vekin, dilê xwe ene nekin, em gazî navê Xwedan kin, wekî fikrê me temiz ke, wekî me paqij ke, wekî yalê me bike, ew fikrê xirab nêzîkî me nebin, nêzîkî zarê Xwedê nebin, nêzîkî bendan nebin. Xweş birê min, em şikiriyê bine Xwedan dilê xwe ene nekin û her kesê hazir ew her kesê dibê, bira dilê xwe ene neke, her kes divîne wekî wekî Qewa tune bîye, wekî cî daye fikir. Îro Xwedanê pîroz hazir e, îro Xwedanê pîroz te divîne, dilê te eyan dike, dilê te divîne, rabûn, rûştandin, razan, paldayîn, hemû gavê te zane, hemû fikrê te zane. Wekî tu bi dil berva Xwedê bêyî, tu bi dil dilê xwe vekî ber Xwedayê pîroz, Xwedayê pîroz wê dilê te paqij ke, wê yalê te bike wekî tu ji wan xiraviyê fikrê xirav dûr kevî, fikrê xirav wê te ji te dûr xe, tu xwe xwe nikarî, xwişk birê min, bende xwe xwe nikare, çimkî ew fikrê xirav ji mîrê cin in û em xwe xwe nikarin, em tenê pê navê Îsa, em pê navê Kurê Xwedê, em pê navê Xwedayê pîroz karin. Ser yê xirav kevin, çimkî Xwedayê pîroz Bavê me ye, çimkî ewî emir daye me, çimkî ew ê alîkariyê bide me, çimkî ew xwe xwe ew qalbê merivayê de maye, çimkî ew zane wekî çetin e û ew ê yalê wan hemûya bike. Xweş birê min, ew ê wekî bi dil û can gazî navê Xwedan kin, ew ê wekî bi dil û can Dilê xwe ber Xwedê pîroz vekin Îsayê wan qenc ke navê Xwedan pîroz ve em diha bikin şikir navê Xwedan ra. Amîn. Navê te pîroz ve Xwedayê pîroz. Şikir navê te ra Îsayê nûranî. Xwedayê me yî şîrin em şikiriyê dine navê te bona rastiya te. Em şikiriyê dine navê te yî pîroz bona xebera te Xwedayê me yî şîrin. Em razî ne Xwedan razî ne wekî te em bijartin ji vê dinyayê Xwedan. Wekî te em kirine zarê xwe Xwedê me yî şîrin em razî ne. Te pê kurê xwe yî delal em kirine zarê xwe Xwedan Xwedê me yî şîrin. Çimkî tu meriva hez dikî. Çimkî tu rastiyê hez dikî Xwedanê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Navê te bimbarek pîroz be Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Tu vira hazir î Xwedayê me yî şîrin û tu hemû dila enene dikî Xwedayê şîrin. Tu dilê cimeta xwe dilê xûşk birê me eyan dikî Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Bavê me yî ezmana Xwedayê me yî şîrin em hîvî te dikin Îsayê Nûranî. Tu vira hazir î, tu fikrê hemûya divînî Xwedayê şîrin. Em hîvî te dikin Xwedan tu bibexşîne wan merva ew ê wekî cî dane fikra Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Tu paqij ke, tu pîroz ke Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Em hewcê te ne Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Navê te bimbarek pîroz be Xwedayê me yî şîrin. Em bê taqet in, em bê qewat in, lê tu qewatiyê didî. Tu yî qewata me, tu yî Xwedê me, tu yî Bavê me yî ezmana. Em razî ne Xwedayê me yî şîrin. Em bar dikin wekî tê me temiz kî, tê me paqij kî, tê alîkariyê bidî cemeta xwe Xwedayê me yî şîrin. Û tu îsa jî alîkariyê didî Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Navê te bimbarek pîroz be. Bimbarek pîroz be Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Navê te pîroz be xwey Xwedayê me yî şîrin. Em her gav hewcê te ne Xwedanê me yî şîrin. Em her gav hewcê te ne Xwedan Xwedê me yî şîrin. Wekî tu yalê me nekî em xaxa pê xwe nikarin Xwedayê me yî şîrin. Lê tu yî qewat, tu yî zor Xwedayê şîrin tu zarê xwe xwey dikî Bavê me yî ezmana. Navê te bimbarek pîroz be Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Xwedayê me yî şîrin em razîbûnê dine te, em şikiriyê dine te, em pestê navê te didin Bavê me yî ezmana, Xwedayê şîrin, Xwedayê hêjayî şikiriyê, navê te bimbarek pîroz be, Bavê me yî ezmana, şikir navê te re, navê Bav û Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Mirin e derdê bêderman, çima ewqas tu nezanî? Xafil nebe eya însan, li vê dinyê tu mêvan î. Xweda da te umrê delal, nan û nîmet ava zelal, çav û guh ziman û qal, li vê dinyê tu mêvan î. Wî ev dinya ha bê mîsal, temam mexlûq erz û eyal, tev çêkirin eya heval, li vê dinyê tu mêvan î. Xweda da te eql û kemal, bejn û bal û husn û cemal, mal û meqam ilmê delal, li vê dinyê tu mêvan î. Ji vê xewê çavan veke, gunha teva bike terke, exlaqê baş bik mesleke, li vê dinyê tu mêvan î. Cennet heq e ne henek e, îbadetê ji bîr neke, îman teqwa çi xweş çek e, li vê dinyê tu mêvan î. Dinya temam milkê te be, li hember te kes tune be, tê jî bimrî xafîl nebe, li vê dinyê tu mêvan î. Tu reben î, belengaz î. Bi mal û mulk nebe razî. Tê jî barkî rût û tazî li vê dinyê tu mêvan î. Li jiyanê tu binêrî xweşî û talî ken û girî dewam nakin wê bibihurî li vê dinyê tu mêvan î. Çi tam heye li vê dinê dost ji hevdu qetandinê wê çê bibe bi mirinê li vê dinyê tu mêvan î. Bila dinya nebe armanc digel mal û milk û zewac li ser sera wê neke tac li vê dinyê tu mêvan î. Berxê Xwedê tejiye. Berê Xwedê tenê vekiriye. Bi berxê Xwedê tejiye. Periyên wî ketîne serî. Hezkirina wî qebûl dike. Hezkirina wî qebûl dike. Periyên wî ketîne serî. Hezkirina wî qebûl dike. Hezkirina wî qebûl dike. Xwezla wî kê ber be wî tê û heta hetayê karibe. Xwezla wî kê ber be wî tê û heta hetayê karibe. Kê ditirse ji gunê Xwedê yê guhdariya Xwedê dike. Yê guhdariya Xwedê dike. Kê ditirse ji gunê Xwedê yê guhdariya Xwedê dike. Yê guhdariya Xwedê dike. Navê te ez ê belav kim, nav mileta da mezin kim. Navê te ez ê belav kim, nav mileta da mezin kim. Xwedan ez ê pesnê te bidim, heta hetay te ra xwe dikim. Heta hetay te ra xwe dikim. Xwedan ez ê pesnê te bidim, heta hetay te ra xwe dikim. Heta hetay te ra xwe dikim. Xayî Îsa gazî te dike û bi rehê xwe qewa dike. Xayî Îsa gazî te dike û bi rehê xwe qewa dike. Wî qebûl ke çawa xay xwe da, bibe binayê cenetê. Bibe binayê cenetê. Wî xayî ke çawa xay xwe da, bibe binayê cenetê. Bibe binayê cenetê. Edlayî xwişk-birayê me yê delal, şikir ji navê Xudan re, bira navê Xudan bimbarek û pîroz be, seba rem û kerema wî ku hindavî me de daye kifşkirinê. Xwişk-birano îro Xwedê daniye ser dilê min, ez dixwazim bira xeber dim bona merivekî Markos serê diha xebera çilşeşa de lêkiriye bona Bartelamoyê kor wekî devê rê de rûdinişt. Pars dikir xwişk-birano em wî cî bixwînin û ser wê yekê bifikirin. Paşê ew hatine Erîheyê, gava Îsa tevî şagirtê xwe û elaleteka giran ve ji bajêr derdiket, kurê Tîmatêo Bartêlamoyê kor li ser rê rûniştî bû pars dikir. Gava bihîst ku Îsayê Nisretê derbas dibe, dest pê kir kire qîrîn û got, Îsayê kurê Dawid, li min were remê. Gelek li wî hilatin wekî dengê xwe bibire. Lê ewî hê dikire qîrîn û digot, Kurê Dawid, li min were remê. Îsa sekinî û got, Gazî wî kin. Gazî yê kor kirin û wî re gotin, Çavê te ronik, rabe ser xwe, gazî te dike. Ewî ewî jî potê xwe avît, banzda ser xwe û hate cem Îsa. Îsa ji pirsî, Tu çi ji min dixwazî ku ez bona te bikim? Yê kor jê re got, Dezdar dixwazim çavê min bibîne. Û Îsa jê re got, Here, bihariya te tu qenc kirî. Û wî çaxî çavê wî dîtin. Da pey Îsa çû. Navê Xwedan pîroz be xûşk pirano. Ez dixwazim vira xeberdim bona wê yekê xûşk pirano eke mervê kor wekî devê rê de rûniştibû pars dikir pê parsê îdariya xwe dikir yole diçû nivîsare divê potê xwe ser xwe avît. Em ha fehm dikin wekî dianîn gura devê rê de didane rûniştandinê ew pot davîtine ser wî wekî ew wira parsê bike. Belkî gele sal ewa wî halî da bû, gele sal devê wê rê de rûniştibû, gele sal ewî pars dikir. Xwişk birayê min, lê rokî ewî bihîst wekî Îsayê Nisretê derbas dibe, ewî bihariya xwe Îsa anî, belkî bihîstibû sava wî, bihariya xwe wî anî ko wekî Îsa Xwedê ye, dikare wî qenc ke, dikare bike wekî çavê wî bibîne û Ewî gazî Îsa dikir, digo Îsa were min remê. Hîngê xwişk birayê min gava ewî gazî Îsa kir di bihîstekî derbas dibe gazî kir eleletê digotê de xwe ker ke dengî û didane birînê nedihîştin wekî ewî gayîs kire. Lê ewî bi dengê hê bilind dikire qêrînî gazî Îsa dikir û digotê wekî Were min ramê. Îsa dengî wî bihîst sekinî xwişk pirano û emir kir weke ew bê cem wî. Wira lê kîre divê potê ser xwe avît banzda ser xwe û çû cem Îsa. Xwişk birano ew potê wî wekî ser wî bû, ew bineta wî ye kem bû. Wekî hero danîn wira dane rojtane ew pot davîtine ser wî. Ewî ew pot ser xwe avît. Ewî ew bineta xwe ye kem ser xwe avît. Rabû banzda ser xwe xwişk birano çû berba Îsa. Wekî Îsa wî bê remê. Navê Xwedan pîroz be em dinerin wekî Xwedan wî hate remê. Bihariya wî divê bihariya te tu xilas kirî. Wî divê wî hîngê ewî dît. Lê xwişk birano em dîna xwe dine wekî Hingê elaleteka giran jî tev Xudan diçû, pey Îsa diçûn. Lê nav bona wê elaleta giran lê nekiriye wekî em bêjin tiştek emrê wan de hate gihastinê, tev wan tiştek qewimî. Îsa jî xwişk biran û îro dibe wekî mala Xwedê de em têne mala Xwedê, meriv hene têne gihastinê, bineta wî tê gihastinê, xeysetê wî tê gihastinê, kibarî û babaxke wî tê gihastinê. Lê merî jî heye tê riya Xwedê nayê gihastinê, dimîne wî bineta xwe de, bineta berê kem de xwişk birano. Çima gelo isa dibe wekî meriv nayê gihastinê xwişk birano? Çimkî meriv dinê hez dike. Meriv wî bineta xwe yê kem hez dike naxwaze lê biqete, veşartî dihêle. Lê Evî Mervî nexwest wê binetê de bimîne, nexwest wî halê feqîriyê de bimîne, nedixwest bima ça parsek çî, evî xwest wekî bê gihastinê emrê nû bistîne. Çimkî Îsa dikare min û te re jî emrê nû bide. Îsa dikare min û te jî vê feqîriyê xilas ke. Xwişk birayê min, herke bende tê ser dinê, Xwedê nas neke, nexwaze bê gihastinê, tê mîr ve, tê padşa ve, tê dewletmend ve, lê wekî nexwaze wekî Xwedan wî bê guhêze, emrê wî bê gihastinê, ew merîv dimîne feqîr vê dinyayê de, dimîne feqîr. Xweş birano, lê Xwedê hat wekî hemû meriva ji feqîriyê xilas ke. Xwedê hat wekî hemû meriva Ji gunê wan xilas ke. Xwedê hat wekî hemû meriva bê remê xûş biran û şikir navê Xwedê re. Xwedê hat wekî ya xwe bike. Lê dimîne wekî îro ez tiva xûş biran û qayil divim tev qirara Xwedê. Em qayil dibin ku wekî em bêne gihastinê, bînanî Bartêlamoyê. Yan em bînanî wê elaleta giran xemê me başqe ne. Xemê me sava vê dinê ne, xemê me sava emrê me yê ser vê dinê ye. Em pey îsa diçin ku wê rê de tên ku wekî îsa xemê me yê vê dinê hilde, cawa wan xemê me bide, muber ke, me rê berî ke wekî jiyîna me ser vê dinê baş be, emrê me baş be, em bê qeyziya, bê neyziya bin. Yan em tenê sava wê yekê têne riya Xwedê. Xwişka min, birayê min herket tu tenê sava wê yekê tê riya Xwedê wekî xemê te yê vê dinê, jiyîna te yê vê dinê te xweş bê û Xwedê muberke te xweş bê wekî sa ne tu feqîr î, tu hêsîr î. Lê herket tu bîna wî Bartêlamoyê bi neta xwe yê kem qayilî ser xwe bavêjî, ravî ser xwe pey Îsa herî, bê gihastinê wekî sa ne tu xazil î. Navê Xwedan pîroz be, Xwedê hazir e emrê min emrê te biguhêze, şikir ji navê Xwedan re xwişk û birayê min. Herke em qayil bin tev qirara wî. Herke em jê re bêjin k erê Xwedan ez dixwazim bême gihastinê. Herke ez bêjimê de Xwedan herke tiştekî veşartî jî nav min de heye tu eyan ke ber min veke Xwedan ez dixwazim ji wê yekê tobe kim. Ez dixwazim edlaya te nav min de hebe. Ez dixwazim hezkirina te nav min de hebe, ez dixwazim şîrnaya te nav min de hebe, ez dixwazim padşatî û rastiya te nava min de hebe, ez dixwazim wekî tu ser kursiya dilê min bî Xudan, min rêberî kî bavê ezmana, jiyîna min bona navê te be û jiyîna min şikiriyê navê te re bîne. Xwişka min, birayê min, herkî tu ser fê fikrê yî, pê vê fikrê tu rêberî dibî, tu xazilî yî. Lê wekî tu ser wê fikrê wî tu gotî bixwazî, qayil bî qirara Xwedê, ji Xwedê bixwazî, deng bidê dayî, gazîkê dayî, hê bilind têkî qîrînî Xwedan ez hewce me wekî tu min bê remê ça Bartêlamoyê xwest xwişk birano. Lew elaleta giran hewcê wê yekê nîbû. Diçû belkî birçî bû dixwest wekî wî Xwedan nan bide wana ewna bê mene zikê xwe pê nan têr kin. Yan xemê wan sava wê dinê hebû wana Diçûne pey Xwedan wekî ca wan xemê xwe bistînin. Xwişka min, birayê min, werên em bînanî wê elaleta giranî bin, lê werên em bînanî wê Bartêlamoyê feqîr, parsekçî hêsîr wekî di hevê rê de rûniştibû, wekî Xwedê hate hewara wî, wî hate remê. Sec bira Xwedê bê hewara min û te, min û te bê remê, emrê min û te rêberî ke navê wî bimbarek û pîroz be. Xwişk birayê me em sec ji xebera Xwedê de dixwînin. Markos de heye lêkirî divê wekî gava Îsa Golgotayê ser xaçê xaç dikirin du qaçax jî pê re xaç kirin yek ser milê rastê yek ser milê çepê. Xwişk birano qaçaxekî digot te Îsa wekî tu Xwedê yî kurê Xwedê yî de ser xaçê jor werê xwarê me jî xwe xilas ke me jî xilas ke. Xwişk birano xemê wî bona wê yekê bû wekî ew wê demê xilas be ser xaçê peya be. Xema wî sava wê demê bû, sava wê hingê bû, sava emrê vê dinê bû, ew sava emrê dinê dişmîş dibû. Lê ew qaçaxê dinê gunê xwe dida rûyê xwe digot, Em xaç bûne, em sûc me stendiye çimkî em sûcdar in. Tu nartirsî ji Xwedê wekî tu sa dibêjî. Û gote Îsa, Xudan gava tu bê padşatiya xwe min bîne bîra xwe. Ewî bar kir wekî Îsa Padşa ye, ewî bar kir wekî Îsa Xwedê ye, ewî bar kir wekî Îsa dikare wî bê remê. Lê em dibînin wekî fikra wî padşatiya padşatiya Xwedê bû. Fikra wî sava xilasbûna rihê wî bû. Fikra wî cem Xwedê bû. Ewî nedigot bînanî yê dinê niga min xilas ke, min ser xaçê peya ke, xwe jî pê re peya ke. Ewî digot gava tu bêyî padşatiya xwe min bîne bîra xwe. Xwişk birano werin em sava xemê vê dinê tenê nejing. Werin em tenê sava xemê vê dinê riya Xwedê de neçing. Em riya Xwedê de bin xwişk birano sava padşatiya Xwedê, sava rojê wekî wê bêne serê dinyayê wekî piştovanê me Xwedê be, gumana me Îsayê nûranî be. Ha hetanî tu nevêjî Xwedan ez dixwazim bême gihastinê, ez dixwazim dilê min bê gihastinê, fikra min bê gihastinê, jiyîna min bê gihastinê, emrê min bê gihastinê, hetanî tu nevêjî Xwedan weke ez qayil im tev qirara te ez dixwazim bême gihastinê, tu nayê gihastinê xwişk birano. Tê bimînî bi neta xwe de. Wekî tu bê riya Xwedê tu bêjî Xwedan xemê min hene. Sava jiyîna vê dinê, sava emrê vê dinê ez dixwazim baş bijîm, dixwazim rind bijîm. Xwişka min, birayê min, lê emrê te yê rihanî wê neyê gihastinê. Tê wê yekê nestînî. Belkî ser dinê Xwedê te mûberke. Tu jiyîna xwe derbas kî, qenc yan xirab, lê bona padşakiya Xwedê pirsê te nayêne safîkirinê. Xudan dixwaze wekî pirsa min û te bona padşakiya wî bê safîkirinê. Xudan sava wê yekê hatiye xwişk-birano. Ew meriv xazilî ye sava wekî ser padşakiya Xwedê difikire bîna ew Qaçaxê wekî digote Îsa padşakiya xwe de min bîne bîra xwe. Mîna Bartolamoyê wekî digo were min remê. Navê Xudan pîroz be. Gotî ez tiva Xudan re bêjin k erê hîngê Xudanê. Xudan destê zorê min û te nagoze. Destê zorê emrê min û te nagoze. Destê zorê nayê nava emrê min û te xwişk birano. Gotî em qayil bin. Ew qayilbûn dilê me de gotî heve. Ew qayilbûn emrê min û te de gotî heve. Xwişka min, birayê min, wekî Xudan emrê me biguhêze. Hetanê em qayil nebin k em nevêjin k Xudan re erê, emrê me nayê gihastinê. Em nayne gihastinê. Jiyîna me wê Xwedê xweş neyê xwişk birano. Lê ew ê Xudan re dibêje erê, ça Zebûrê de lêkiriye divê ewa bîna Dara devê avê ye. Wekî belgê ser naçirmise. Çi jî wekî dike jê re lev tê. Navê Xudan pîroz be. Ha xwişk birayê min, gotî ez dive emrê xwe de Xudan re bêjin k erê. Heta em nevêjin k erê ew destê zorê me naguhêze. Ez dixwazim ha şehadetîke kin bidim xwişk birano. Bona pirsa wekî em bêjin tev qirara Xwedê em qayil dibin. Wekî emrê min de ew tişt bîye wekî ez tev qirara Xwedê qayil bûme paşê Xwedê ya xwe kiriye. Bi navê Xwedan pîroz be xwişk birano. Pênc zarê min hene xwişk birano sê qîz du kur. Lê qîzeka min Xwedê hildaye. 20 salî bû mabû dihe roj 20 salê temam be Xwedê hilda ewa tîva 2011 bû. Tîva 2010 ew nexweş ket. Nexweşiya hestiya req û hestiya sarkoma kastiyê neşikêva xwişk birano. Hingê wextê nexweş ket ez naxwazim gilîkim xwişk birano nexweşiya wê serhatiya nexweşiya wê ew ça çefa re derbas bûye çiqa çetinayî kişandiye ew ê naxwazim wê yekê gilîkim ez dixwazim tenê bona wê yekê bêjim wekî gava em tev Xwedê qayil dibin gem qayil nabin. Hingê xwişk birano salekî salawextekî min dawa dikir gazî Xwedê dikir min digot Xudan tu gotî qenc kî. Tu gotî qenc kî, tu hekîm î, tu doxdir î, tu dikarî qenc kî, tu dikarî baqij kî ji vê nexweşiyê. Bijîşk çi dibêjin? Bijîşk meriv in lê tu Xwedê yî, kiliyê kutasiyê tu dikarî bêjî. Min rojî xwe dikir, min dawa dikir, min gazî Xwedê dikir, min digot Xudan gotî tu jiyînê bidê. Min digot herkî emir te lazim e Xudan, tu ber emrê wê ve emrê min hilde. Lê ew cihal e, ew zar e, Ew teze dest pê dike bijî jî tu emrê wî lê hilnede. Min dawa dikir gazî xwe dan dikir xwişk birano lê min cawa dawî xwe nedistend. Min cawa dawî xwe nedistend nexweşî çiqa diçû giran dibû çiqa diçû çetin dibû û jê re morfîn nivîsîn wekî Dermanê wekî ber êşê tavê xwe bîne, derzî kin, lê hingê xaxa got go ez wî dermanî xwe naxim. Go Xwedêyê min heye. Ez ê gazî Xwedê xwe bikim, dawa bikim, Xwedê tengasiya min de, çetiniya min de, wê bê hewira min, wê ji vê êşê min xilas ke. Gava prîstûpê wê pê digirtin me dawa dikir, gazî Xwedê dikir xwişk-birano ew prîstûp lê berdidan. Êşa wî lê dûr diket, Rehet dibû, carken wedek dikete ortê, carke dinê êşê lê digirt, carke dinê me dawa dikir. Pê dawa xwişk biran û salekî sala wextekî ew ê wî coreyê ber wê êşê tavê xwe danî, wan dermana xwe nexist xwişk birano. Şikir navê Xudan re. Ez niga gilî dikim, wî coreyê te bêjî em bêjin kêlekê de satêxaneyekê rehet gilî dikim. Xwişk birano, navê Xudan pîroz be. Xudan ça dibê piştovan rihê pîroz Mixîtarîsyon daye me, qewat daye me. Çimkî em bê guman nînin, gumana me heye wekî rojekî bê wekî Padşatiya Xwedê de em ê rastî hev bên û em ê wire hev bibînin. Me harazatê xwe, me zarê xwe, me dê û bavê xwe yê pê Xwedê emrê xwe temam kirine, me heta hetayê inda nekiriye. Wê bê ew roj wekî Padşatiya Xwedê de em ê rastî hev bên. Em bê guman nînin, gumana me Îsa ye. Em bar dikin wekî pê Îsa, pê rem û kerema wî xwişk-biran û. Em ê tevî wan harazatê xwe padşahiya Xwedê de rastî hev bên. Em bê guman nînin, me hev heta hetayî inda nekiriye. Cê barmenda cehenem nîne, cê barmenda cinet e, padşahiya Xwedê ye, navê Xwedan pîroz be. Û wisa xweş birano salek kete ortê, meha dawa dikir çata bêjî min bernedida, min nedixwest, min nedihîşt wekî Xwedê hilde. Min pê wan dawa min hema sa ber Xwedê wext hebû min dikire şer, min digot tu dilkevir î, tu dawê min nabî, tu çima qenc nakî, ez tiştekî wisa ji te naxwazim wekî ji qewata te derê. Ez zanim wekî ew yek qewata te ye çimkî tu qiyemetiyê didî, tu jiyînê didî, tu miriya sax dikî. Tu kotiya baqij dikî, tu kerra didî bihîstinê, tu kora didî dîtinê, tu cineketiya qenc dikî, tu kotiya baqij dikî, min digotê de lê Xwedê cewab min nedida xwişk birano. Lê ha di rokî birakî me navî Gago ye, çendek pêş de emrê Xwedê temam kiriye, bira reme rihê wî be. Hingê ew jî mala me de bû, tev me bû nava dewa Dirozga de. Şev Xwedê hate xewna wî, namakek anî dayê de, namakê de nivîsar bû, roj kifşkirî bû wekî kîjan rojê Xwedê gotî bê guharîkê keçika min hilde. Navê Xwedan pîroz be, qerara Xwedê bû. Pê re wade kete ortê ez qayil nedibûm, min digot na, gotî em dewa bikin Xwedê dikare qenc ke. Lê pey re çendek kete ortê xwişk birayê min, ez nefera me ve em şêwirîn tev, Xwedê anî em hazir kirin, dilê me hazir kir, qayilbûn kire dilê me. Em hatin sêniyakê de başqe bûn, me çok da dewa kir, me got Xudan, hetanî niga me dewa dikir wekî tu qenc kî. Lê îro em qayil in tev qerara te. Çi şêwr te kiriye bira qerara te be, bira xwestina te be, bira pê gotina te be. Wekî te şêwr kiriye, tu gotî hildî bivî cem xwe, em tev şêwra te, tev qerara te qayil dibin. Bira xwestina te be. Ez zanim tu kirê xwe de tiştê xirab nakî. Kirina te rast e. Me çetin tê, lê te çetin nîne. Tu zanî tu çi dikî. Navê te bimbarek û pîroz be. Xwişk birano gava me ew tev Xwedê qayil bûn, me da destê Xwedê. Du roj kete ortê. Emrê Xwedê temam kir, Xwedê bire cem xwe û gava hildanê Xwedê hilda me cem me merî hebûn, xwişk hebûn rûniştin, rûniştîbûn têsîl bû ça horî melekê Xwedê peya dibûn wekî nav xwe rakirin, hildan û birin. Navê Xwedan pîroz be xwişk birano. Aha îro harazatê kê, meriyê kê, dê bav yan xwişk yan bira wekî îro Pê Xwedê emrê xwe temam kirine, navê Xwedan pîroz be. Em bê guman nînin wê bê roj wekî em ê padşahiya Xwedê de hev bivînin xwişk-birano. Şikir navê Xwedê re. Lê gotina min îro ew e wekî ez tiva em gotî Xwedê re qayil bin. Gav em qayil dibin Xwedê hingî ya xwe dike xwişk-birano. Gotê em qayil bin. Heta roja em Xwedê re qayil nebûn Xwedê ya xwe nekir. Lê roja em Xwedê re qayil bûn Xwedê şixla xwe kir. Em pêş de em hazir kirin, qayilbûn kire dilê me, me qayilbûna xwe da wî, paşê ewî ya xwe kir. Navê Xwedan bira pîroz be. Îro jî ez tiva gotî bixwazin qayil bin tev qirara Xwedê wekî emrê min, fikra min, jiyîna min û te bê gihastinê wekî Xwedê biguhêze. Heta em qayil nebûne, ew gihastin wê nebe. Navê Xwedan bimbarek û pîroz be xwişk birano, rêberiya rihê Xwedê xebera Xwedê nava emrê min û te be. Bira. Şikir ji navê Xudan re xweş birano werên em tabin ber Xudan gazî navê Xudan kin bira Xwedê rêberiya emrê min û te bike xweş birano wê qayilbûnê têke nav me de wekî em bixwazin bêne gihastinê. Alêluya navê te re Xudanê min î qenc şikir be ji navê te re navê te bimbarek û pîroz be Îsayê Nisretê em razî ne ji rem û kerema te ku te hindavî me de da kifşkirinê ku te biharî da me Xudan ku te rihê çavê me vekir Xudan, îro te mecal daye wekî emrê me bê gihastinê, fikra me, jiyîna me bê gihastinê. Em gazî navê te dikin, rehma te dixwazin û em tev qerara te qayil dibin, xweyê min î şîrin wekî emrê me, fikra me, dilê me bê gihastinê. Em te re dibêjin, Erê Xudan bira qerara te be. Em dibêjin ke erê Xudan bira xwestina te be. Çimkî xwestina te rast e. Amin e Xudan, tu. Tirê xwe de şaş nabî bavê ezmana, tu riya xwe de şaş nabî çi tu dikî qenc e bavê ezmana. Belkî vê demê me re hevekî çetin tê, lê wê bê wedayekê em ê bivînin wekî kirina te rast e, navê te bimbarek û pîroz be Xudan. Îro emrê xwe de em gazî navê te dikin xweyê min î şîrin û em qerara te rastiya te dixwazin Xudan. Tu me rêberî ke bavê ezmana, tu rehma xwe me bike Xudan riya me de tevî me be. Şikir ji navê te re ve navê te bimbarek û pîroz be Xudan. Xudan. Yekî lonanî te tune tu Xudan, tu herî zor î, tu Xwedêyî Xwedêyê yî, tu Padşê Padşayê yî, tu ezmanê ezmana de yî, navê te bimbarek û pîroz be. Razî ne ji te, ji rema te, ji kerema te Xudan Xwedê min, şikir ji navê te re Xudan muberke me rêberî ke, bi navê Bav, Kur, Ruhê Pîroz, Alêluya, Amîn. Zebûra 22. Xwedê min, Xwedêyê min, te çima dest ji min kişandiye, xwe ji xilaskirin û dengê hêwarzaha min dûr girtiye? Xwedê min, ez roj gazî te dikim û tu caba min natî, şevê jî tawê min nayê. Lê tu pîroz î, yê nav şikirdariya Îsraîlê de mayo. Kal bavê me te da ku man bûn, te da ku man bûn û te ew xilas kirin. Hewara xwe te anîn û ew xilas bûn, guman dane ser te, ew şermî nebûn. Lê ez kurm im û ne merî, nav meriva de bêhurmetkirî, nav cimetê de sosretbûyî. Hemûyê min dibînin, Qefê xwe li min dikin, devê xwe vedikin, serê xwe dihejînin. Wî gumana xwe daniye ser Xudan, Te bira wî xilas ke, te bira wî aza ke, heger ew li wî xweş e. Lê belê yê ez ji betinê de derxistim tu yî. Ber bistanê giya min, te guman da min. Ez ji betinê de spartî te bûm. Ji zikmakê de tu Xwedê min î. Ji min dûr nekeve. Çimkî tengasî nêzîk e û komekdarek tune. Gelek canaga dora min girtin. Boxêt basinê hicumî ser min kirin. Mîna şêrê tevxûn ku mire mire wana devê xwe li ser min vedikir. Ez mîna avê hatime rêtinê û hemû hestiyêt min ji hev derketin. Dilê min mîna şimayê nav min de heliya, qewat li min ziha bû mîna kûzê axîn, zimanê min demaxê min va qemitî û ez kirime axa mirinê. Çimkî se kûçika ez kirime nava xwe, koma neheqa dora min girt. Dest û piyê min qul kirin, hemû hestiyêt min dihatine jimarê. Dîna xwe didane min, ez temaşe dikirim. Kincêt min nav xwe de bela dikirin û ser çoxêt min pişk avîtin. Lê tu Xwedano ji min dûr nekeve. Qewata min, zû bike tu xwe min re bigîne. Nefsa min ji şûr xilas ke, emrê min jî ji sekûçika. Min xilas ke ji devê şêr û ruhê min î kewgirî ji sturiyê gayê yek stirû. Ez ê navê te biratiya xwe re gilî kim. Nav civatê de pesnê te bidim. Gelî Xudan xofa, pesnê wî bidin. Gelî ewledêt Aqûb, şikiriyê bidinê. Ji wî xof bikin hemû ewledêt Îsraîl. Çimkî ewî belengaziya belengaza bêhurmet nekir û pişt nedayê. Rûyê xwe jî ji wî veneşart. Lê gava ewî hewara xwe wî danî, ewî bihîst. Pesindariya min ê civatêt mezin de bona te be. Sozê xwe li ber yêt ji wî ditirsin bîne sêrî. Bira belengaz bixwin û têr bin, bira pesnê Xudan bidin yê li wî digerin. Dilê we bira bijîn heta hetayê. Her qulbê dinyayê wê bîr bînin û ber bi Xudan wê vegerin. Hemû miletê pûtparestiyê wê serê xwe li ber te daynin. Çimkî padşatî ya Xudan e û ew hukimî ser mileta dike. Hemû kop kopê di vê dinyayê ew ê bixwin û bihebînin û her kesê ku para xweliyê ye wê ber wî bikevine li ser çoka. Yê ku nikarin emrê xwe xwey kin, rikniyata min ê xulamtiyê wî rabike. Wê heta hetayê miletê Xudan bê hesabê. Wê bên û rastiya wî wan meriva re bêjin kîjanê ku wê bêne dinê ku Xudan ev kirin. Gelê Cimata Amedê şikir navê xwe de re. Em ê. Şikir Xwedê re me. Edlaya Bav Xwedanê me Îsa Mesîh tevî we hemûya be gelê xwişk biran û gudarê hêja bira Dayê Îsa ser, Dayê Xwedê ser hemûya be. Yê ku naka be xebera Xwedê wekî dibe û hûn xwexa ji malê xwe de dua bikin wekî Xudan dergê xeberê veke, ça xwestina Reyê Pîroz e, ça xwestina Xwedê ye, em sa xeber din. Çimkî em hemû jî wekî naga dibên xebera Xwedê, em hemû jî dixwazin Xwedê tevî me xeber de. Çimkî Xwedê haj dilê me heye. Xwedê zane nêta me, Xwedê zane kul û derdê me, Xwedê zane çetnaya me, Xwedê zane azaya me, em çi halî da bin, eşq bin yan mede kirî bin yan şabûnê da bin yan hezniyê da bin, her tişt Xwedê ve eyan e. Ew dermanê şabûnê, dermanê doxdirtiyê Xwedan tenê dikare bide. Bira navê Xwedan mezin be, bilind be. Ez dixwazim ji kitêba pîroz de gotinê Îsa cîkî bixwînim û bira rê Xwedê ber me veke. Wekî Îsa çi got nake ewî xeberê min û te re diveşe. Dixwaze wekî em ewî xeberê di nava dilê xwe de qebûl kin. Qebûl kin û qewîm bigirin. Çimkî ew me re lazim e. Bira navê Xwedan mezin ve bilind be. Ez dixwînim Încîla Yuhana serê heşta rêza dozda. Îsa dîsa tevî wan xeber da û got, Ez im ronaya dinyayê. Ew ê ku pey min bê wê tu cara tariyê de negere, lê wê ronaya wî yê jiyînê hebe. Em wekî xwe divînin tê bêjî ev rêza sê para parevekirî ye. Ya pêşê. Îsa dibêje, Ez im ronaya dinyayê. Weksan e dinya tariyê de ye. Îsa hat ronayî da. Û mêrkîmî zelal dibêje, Ez im ronaya dinyayê. Û gava ronayî ye ber meriya gi zelal tê xanê. Hemû meriv ji ronayê hez dikin. Qe yek ji naxwaze şevê tariyê de bigere. Hemû jî dixwazin ronayê de bigerin. Çimkî tariyê de merî navîne çal e yan çi ye. Lê ronayî de ber meriya vekiriye. Vira Îsa dibêje, Ez im ronayî. Zelal dibêje, Gudarê hêja, qebûl ke, wekî Îsa ye ronaya dinyayê. Ez û tu jî em ser dinyayê dijîn. Û naga min û te re dibêje, Ez im ronaya dinyayê. Û pey re wê tu car ew ê ku pey min bê wê tu cara tarî de negere. Merivê pey Îsa here, ew ronayî wê tevî ve. Ew ronayî wê hîn ke. Îsa xwe xwe pê rê xwe wê hîn ke. Û dibêje ew meriyê pey min bê tu cara tarî de wê negere. Wê hez neke tarî de bigere. Wê ronayê hez bike. Wê ku derê ronayî ye xwe wira bigire. Ku derê tarî ye xwe naxwaze here wî cî. Û ez ê pê alîkariya Reyê Pîroz Hinekî şirove kim çi ye ronahî çi ye tarî. Û para sisiya jî ringuhê xwe bidine ser. Lê wê ronaya wê jînê hebe. Dixwaze bêje yê pey Îsa çû. Ew ronaya Îsa tê nava wî û ew ronayî Tevî jînê heye. Ew ronayî wekî ez dijîm nava wê ronayî de, yê kêleka min e, yê terî min e, yê tevî min xeber de, wê jînê bivîne. Şikir navê Xwedan re. Ese ew ronayî wê bê xanê. Di ronayê nikarî veşêrî. Lê tarîî tu nikarî tiştekî bivînî. Serhatiyeke ha heye. Merivek diçe nav mêşe. Dara qirşa topke bîne wekî bişewitîne çi bike. Wisa dibe wedê dara dibirre û baraneke qayîm û teyrok dibare. Ça bike ça neke serma dike, baran dibare, teyrok e. Dinêre wira şikeftek heye, dikeve şikeftê. Rûdinê heta baran bê birinê ew teyrok bê birinê. Dinêre wê şikeftê de ji serma dike, ça bike ça neke. Dibêje bi senheve qirş bînim wê şikeftê de agir vêxim, belkî germ heta tê birinê. Û gava ev meriya dara tîne, qirşa tîne, agir vê dixe, dizvire çi wê şikeftê de çi diqewime, çi cure rewirbê jî tê de hene. Mar, dûpeşk, cure cure rewir hene. Ev meriya direve şikeftê derdikeve. Nikare îrê wê şikeftê de bimîne. Dibêje hê qenc ez binê baranê teyrokê de bim. Lê wê şikeftê de nemînim. Çimkî ronayî vê ket wê şikeftê de û ew ronaya daxanê wê şikeftê de çi heye? Ziyan heye wê tariyê de. Lê tarî bû nedidît ew merî. Issa jî halê însên de. Însan carana tirê ronayê de ye. Yan çi difikire, çi dişmîş dibe, wî tirê ew nava ronayê de ye. Lê na, di xebera Xwedê me re dibêje, dilê xwe ene nekin, bariya xwe biceribînin. Îro gelekî lazim e wekî ez bême ber neynîka Xwedan. Îsa ça got, Ez im ronaya dinê. Yê ku pey min bê, wê nava tariyê de negere. Wisa jî wê jînê tev wî hebe. Ev merî ketibû şikeftê. Tarî bû tişte nedate xanê. Lê nizanbû çi ziyan heye wira. Kê heye, çi heye wira da. Çi rawir heye. Lê gava ronayî vê ket, evî nêrî ziyane îjûra revî. Bira Xudan serwextiyê bide me. Bira Xwedê alîkariyê bide me. Wekî em bikaribin rast xebera Xwedê fam bikin. Bira navê Xudan mezin be. Ez cîkî jî dixwazim bixwînim. Dîsa wê mizginiyê de serê dozdar rêza 35 a Îsa wan re got, Hina hinek wext jî ronayî wê tevî we be. Heta ku ronayî tevî we ye bimaşin. Nebe ku tarî ser we de bê. Ew ê ku tariyê de dimaşe ew nizane ku de diçe. Heta ku ronayî tevî we ye bim bariya xwe ronayê bînin. Wekî hûn bibine zarê ronayê. Îsa bira zelal dibêje, Carana meriv tirê ronayê de ye. Carana meriv xwe rind divîne. Carana meriv gelekî xwe serwaxt divîne. Lê Îsa dibêje, Hinek wext jî ronayî tevî we ye. Heta ku ronayî tevî we ye bimaşin. Heta tu nava ronayê de yî nava ronayê de bimaşe. Bijî. Lê tu qeme bê mîna wî merî nav mêşe de yî. Te hêviyê înî, te nizanî wê baranê bibare, nizanî bobelîskê rabe, teyrokê bibare û çi dikî? Dikevî şikeftê. Xebera Xwedê me hîn dike. Heta tu nava ronayê de yî, nava ronayê bimaşe. Dixwaze bêje qewîn bigire. Îzn nede tarî bê têkeve nav te. Lê carana meriv dikeve vî halî. Ew ê ku tariyê de dimaşe ew nizane ku de diçe. Qeme meriv zimanê wî gelekî zor heye. Qeme meriv zimanekî gelekî helekar pê ve heye. Qeme zimanê gelekî şîrin heye. Qeme zimanê mixenetî heye. Xebera Xwedê hîn dike. Yê tariyê de ew nizane ku da diçe. Wek sane ronayê hez bikin. Xwe ronayê bigirin xebera Xwedê dibêje. Tariyê hez nekin, xwe dûrî tariyê bigirin. Lê carana meriv xwe dixapîne, dibêje ez a ronayê de me. Tarî hukmî ser min tune. Wekî baş. Ronayê de ye were em ene nekin. Meriyê nava ronayê de emra de dila nayşîne. Meriyê nava ronayê de gunah hiz nake. Meriyê nava ronayê de hilekariyê xeber nade. Meriyê nava ronayê de fêlbeziyê xeber nade. Meriyê ronayê de mixenetiyê nake. Ça nivîsare berê hizkirinê. Meriyê nava ronayê de wî tiştî dijî. Lê carana meriv dibêje ez nava ronayê de me lê kirê tariyê dike. Hela bifikire çiqat dil te êşandiye. Bifikire pê xeysetê xwe te çiqasan merî malê de êşandine. Yan pê zimanê xwe çiqas dil êşandine. Çiqasa dev hatine birînê. Lê vir curekî mayîn jî heye. Mediya ronayê de ye. Diqe me têkevin ew ceribandinê. Lê Xwedan teve. Bira navê Xwedan mezin be. Hê qenc ez ronayê davim. Nava cefa davim lê Xwedan tevî tevî min ve. Lê meriyê te'liyê de nizane mîna wî merî wekî ket û şikeftê. Çi rawir heye, çi halî de ye. Wê çi ziyanê bivîne. Gelek car meriv diçe lê pêşiya xwe navîne. Bira xebera Xwedê me hîn dike, xwişk birano. Nebe ku tarî ser we de bê. Ew ê tariyê de dimaşe, ew nizane ku de diçe. Hindava Îsa gelek tiştê xirab xeber dan. Heta diya wî, birê wî jî gotin, Ew çeliqî ye. Lê Îsa da îzbatkirinê. Wekî ez ne ew merî me. Çûn gazî kirinê gotin werê tê diya te birê te gaztin. Got ew e diya min birê min. Kîjan xebera Xwedê dibê. Kîjan nava ronayê de ye. Kîjan nava ronayê de dimaşe. Bira navê Xwedan mezin be. Heta ku ronayî terî we ye bi ariya xwe ronayê bînin. Îsa got, Naga ew ronayî pê destê Rihê Pîroz peya bîye. Heta terî we ye nava wê ronayê de bimînin. Şikir navê Xwedan re. Yeke meriyê ronayê bişmite jî lê dîsa wê bivîne pêşiya xwe xwe ça bigire lê meriyê tariyê de navîne. Isa jî halê rehanê de heye. Bigere wê ronayê. Bixwaze wê ronayê. Ane neke bivîne ku ye ew ronayî. Nava te de heye yan na. Bira navê Xudan mezin be. Îro gele car dibe însan dikeve wî halê giran. Nava ronayê de ye. Xudan hez dike. Hez dike wê ronayê lê nikare aza be. Nikare taristanî hukmî ser dike. Taristanî zorê ser dike. Xwişk û birayê min, gudarê hêja, ça bikim wekî ronayî serkeve. Ça bikim wekî taristanî hukmî ser min neke. Ez gerî xebera Xwedê bivînim. Xebera Xwedê zor û qewat e bona bawermenda. Gerî ez bi bariyê bixwasim. Ez gerî bi bariyê bigerim. Bira navê Xweda mezin be, bilind be. Û seba wî halî de derketin. Mîna wî merî çaxê ronayî vê ket ewî dît çi şikeftê de ziyan heye û got hê qenc ez binê baranê teyrokê de bim. Ne ku wê şikeftê de bimînim. Çimkî ew şikeftê de ziyan heye. Bira navê Xudan mezin be, bilind be. Ez cîkê jî dixwazim bixûnim. Ew ciya gelekî nas e. Wekî îro tu çi halî de bî. Wekî taristanî ye, tu nikarî aza bî. Wekî ser fikrê te ye, tu nikarî aza bî. Ser dilê te ye, nikarî bibaşînî. Tu ne ew berê hezkirinê, nikarî daxî, nikarî zimanê xwe, nikarî azavî, aza pesnê Xwedê bidî. Îsa ha got, Ew cîkî nas e, Meta serê 11, rêza 28 a. Werne cem min hemûyê wesiyey û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Tu çi halî de bî, çiqas ji barê te giran be. Îsa got, Ez im ronaya dinê, xwe ronayê bigire werê. Û ew barê xwe bîne ber gorîga wî. Bîr bîne bera ronayê, bira ew taristanî be te vebe. Û Îsa zelal dibêje, Ez ê rehetiyê bidime we. Me ew tişta dîtiye. Wekî çaxê tu ket me tengasiye. Ya li Mertayê de divînî tene rê wekî lê Xwedê dikare derge veke. Xwedê derî me vekiriye û ew şabûn ketiye nav me. Bira navê Xwedan mezin be. Lê paymanek Xwedê tev min û te girê dide. Yê xwe yê bargiranî westiyayî. Dibêje, Nîrê min hilde ser xwe û ji min hîn be. Ew nîr Îsa jî dît ew giranî. Gotî ji min hîn ve, dixwaze bêje çîçkekî sebir ke, herkî tavê xwe bîne, wê giştê derbas be, nava ronayê de bimîne. Çimkî ez şikestî me, dil milehîm im û hûn ê xwe re rehetiyê bibînin. Nîrê Îsa ev bû, nîşan kir, Ez şikestî me û dil milehîm im. Îro gele car meriv riyê zimanê xwe de, riyê xesîsetê xwe de, riyê negudariya xwe de dedikeve nava çetnayê, barê xwe giran dike. Lê Îsa îro dibêje, Ez im ronayî, werê xwe ronayî bigire. Bê lew ji xulê taristaniyê. Nava taristaniyê de nejî. Hez neke, nexwase. Û vira Îsa dibêje, Îj min hîn be û were ez ê barê te sivik kim û rehetiyê bidime te. Çimkî ez şikestî me û dil milahîm im. Şikir navê Xwedê re. Bira navê Xwedê mezin be, bilind be. Xwedê meriya ha dixwaze. Xwedê meriyê kubar naxwaze. Xwedê meriyê zimanê wan dirêj naxwaze. Meriyê meriyê fêlbez, hilekar, mixenet naxwaze. Xwedê dixwaze meriyê şikestî û dilmilehîm, dilî temiz, dilî zelal ber Xwedan disene. Şikir navê Xwedê re. Gotina Xwedê ji wekî dibê, dixûne, xwe dişkêne ber xebera Xwedê. Bira navê wî mezin ve bilind be. Şikir navê wî re. Amîn. Îrê ça geleka hîvî kirî em bona wan dewa bikin. Wisa jî em dixwazim zav raziyê bixwazim wan xwişk bira bona nexweşa wekî dewa kirine. Ez bar dikim geleka bona min ji dewa kiriye. Îro ez tevî we me. Şikir navê Xwedê. Eva rehma Xwedê ye. Wisa jî gelek xwişk birayê me wekî nexweşî hikûmî ser wan nekir. Şikir Xwedê re Xwedê xay kir wek sana şixulê Xwedê tevî me heye. Navê wî mezin ve bilind ve. Sa ji em xemê xwe, kul û derdê xwe, her tişt kê dilî wî de çi heye, belkî naga Xwedê dilî wî ket. Belkî xwe xwe dît wekî ne nav ronayê de ye, tariyê de ye. Bira rehê Xwedê ber me hê kûr veke xwişk birano, wekî em nava ronayê de bijîn û em bêne ber Xwedan, em hîvî kin wekî Xwedê remê bike. Em lava Xwedê bikin. Çawa gava nexweşê me hene em dil û can daha dikin dê Xwedan tu qenc ke. Lê wekî Xwedê dikare wan nexweşiya qenc ke, nikare dilê min û te temiz ke, paqij ke. Nikare ewî şikestîbûnê bide min û te wekî em ber Xwedê bişkên. Îsa got, Bixwaze tê bistînî, bigere tê bivînî, derî xewê berdeve ve, navê Xwedan mezin ve bilind ve. Em xemê xwe bînin ber Xwedan û pesnê Xwedan bidin, wisa jî civata xwe ye îro xilas kin. Navê Xwedan mezin ve bilind ve. Amîn. Ya Xwedan, Afrandarê erd û ezmên, em pesnê navê te din ji kiriyê dine navê te Xwedan. Te yî bavê me, te yî gurmana me, te yî wekî remê dikî Xudan. Em hewcê te ne Xudan. Tu me hîn ke, tu ber me veke Xudan. Wekî nebe em xwe bixapînin, em bêjin nava ronayê de ne lê nava tariyê de ne. Ya Xudan, tu me veeyan ke Xudan. Kul û derdê me te veeyan e Xudan. Dilê şikestî tu bicebirîne Xudan. Tu bide xatirê navê xwe, tu rehm û kerema xwe hindava her xwişk û birakî bike. Yê ku naga çokdayê hîvî reca te dike Xudan. Îş te dixwaze, çimkî te got, Bixwazin hûn ê bistînin. Bavo, em dilê xwe vedikin ber te. Em hewcê te ne Xudan. Tu rehmê bike Xudanê şîrin. Tu destê xwe yî zor û qewa dirêjî wan xwişk û bira ke, yê ku bi bariyê naga dixwazin Xudanê şîrin. Çimkî te xwe xwe got. Yek wekî dixwaze nêzîkî min vegerî bi bariyê bixwaze. Lê bariya wekî yekê ji te ne Xudan. Tu bariya wê zêdeke Xudanê şîrin. Bira navê te pîroz be Xudan. Hine xweşî wekî ber tune ne Xudan. Tu berê wan ber bide Xudan. Çimkî te xaxa got ez im betina kulfetê vedikim ez im dadidim. Yê nexweş e Xudan tu destê xwe yî dox dir. Remê Xudan qenckirinê Xudan ber bi wan bike Xudanê şîrin. Yê nava çetnayê de ne ceza dane Xudan. Tu sebir skanê va dagire bavo. Bira navê te pîroz be. Şikir navê te ra. Mala te ava be. Bav û Kureyê pîroz. Alêluya. Amîn. Bavê me yê ezmanan. Ê te pîroz be. Padşetiya te pê emrê te be. Çi ezmana sa erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, çi em dibaxşînin deyndarê xwe. Me neve ceribandinê, ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ne heta hetê. Amîn. Navê te pîroz bilind be Îsa Xwelamê te mes Mesîh Îsa Bawermend nû em şah bibin hevre Çimkî ev bû pir nav me û bav de Bawermend nû em şah bibin hevre Çimkî ev bû pir nav me û bav de. Bernadim, bernadim, Mesîh bernadim. Şev û roj lazim e nav dua bibim. Şekir û spasiya xweş boy Îsa dibêjim. Kirinê te ji boy min ez qet bîr nakim. Bernadim, bernadim, Mesîh bernadim. Şev û roj lazim e nav dua bibim. Şekir û spasiya xweş boy Îsa dibêjim. Kirinê te ji boy min ez qet bîr nakim. Belê Îsa daye curma gunhê min Tu xilaskarî xilaskarê min Mesîh şîv û roj li benda we ye Azadî û aşitî li destê wî de ye Mesîh şîv û roj li benda we ye Azadî û aşitî li destê wî de ye. Bernadim, bernadim, Mesîh bernadim. Şev û roj lazim e nav dua bibim. Şekir û spasiya xweş boy Îsa dibêjim. Kirinê te ji boy min ez qet bîr nakim. Bernadim, bernadim, Mesîh bernadim. Şev û roj lazim e nav dua bibim. Şekir û spas. Spasiya xweş boy Îsa dibêjim. Kirinê te ji boy min ez qet bîr nakim. Ger tu dilê xwe venekî li ber wî jiyana abadîn tu qet nabînî. Li evrê îro Xudan vekiriye evrê ya pîroz Mesîh Îsa ye. Li evrê îro Xudan vekiriye evrê ya pîroz Mesîh Îsa ye. Bernadim, bernadim, Mesîh bernadim. Şev û roj lazim e nav dua bibim. Şekir û spasiya xweş boy Îsa dibêjim. Kirinê te ji boy min ez qet bîr nakim. Bernadim, bernadim, Mesîh bernadim. Şev û roj lazim e nav dua bibim. Şekir û spasiya xweş boy Îsa dibêjim. Kirinê te ji boy min ez qet bîr nakim.